Temaşvanên hêja ez niha di nava stokê genim yê ku hûn dizanin ji aliyê belafirên bê mirov yê ku niha ew ji bermahiyên ew belafirên ku ji aliyê Îranê ve wek hûn dizanin şer di navbera Îran û Amerîkayê de ye ku ev jî nêzî bargeha Amerîkayê ya ku bi navê Qesirkê li bajarê Hesekê tê naskirin ku ev stokên genim ji aliyê belafiran derdora sê belafiran li nava van stokan de ye bêguman zererên mezin çêbûne. Em ê niha bizanibin çiqan zerer gihaştiye stokên genim yê ku wek hûn diner dîmenan de dibînin tev de hatiye şewitandin. Hûn bi xêr hatine. Xwedê xêrê bide. Niha em dizanin belafiran li vê dera yên bê mirov bûn. Çîrok çawa bû? Çend belafiran li vir da? Vir nav stoka sê ê keşif ê do hatin sê ê mezin bûn. Keşif hicûm kirin. Yani ne wan xistin yani kiribûn hedef. Yani êrişî vir kirin. Êrişî vir kiribûn. Yani gorî em vir bûn do saet 12 mir axivîn hatim hînek giyan vir a di da jî giyan vir a di da jî lê xistin nav stoka xistin kiribûn hedef. Yani gorî xuta teyare çi guê dixîne dîfa cewî wilo nake. Bes hicû xuta lê xist ev gendim kiş bela kir. Ev genmê hanê yanî genmê genmê paqij e. Genmê milet e. Xuta lê xist yanî kir hedefê xwe. Ev ne eskerekî. Zerer niha çi xwende çewal û şewitîne? Heş neh stok gendim şewitîne. Her stokek jî 1400 çewal e. Her stok 1400 çewal û genmê nexil ûlayî. Yanî genmê dereca yekê. Yê bên dereca yekê genmê dereca yekê tines ki çi qasî muhim e û genmê qasî yê ev genmê hanê ê dibe birgul ê dibe dibe gişî yanî biskewît dibe gişî ev muamele muamelena hicûmî vî cî kirin kiribûn hedef ji xwe re ev cî. Niha derdora 15,000 çewal. 15,000 çewal heye. Teqrîben 15,000 çewal heye. Xêrî ev edarê dora wê estokê dora wê jî xera kirine. Yani ene baran bê jî çandirê me kişi qetandine. Laylon kişi qetandine. Yani dora xwe kişi tade lê kiriye. Rastî gilo çêbû yanî. Bes do jî ixta êrîş bû saet 12 heta saet 6 ev dîfa cewî ê wan nesekinî. Yani 20 heta 30 hedef hebûn. Do şev do gişî hebûn. Bel gelek spas ji bo te. Belê niha ji xwe we nas kir ku zererek mezin e. Bêtirî 16,000 çewal ji genimê ku weke toz, genimê weke ku ji bo ard tev de hatiye şewitandin. Ji xwe dibêjin li gorî gundiyan, li gorî ku hatiye ragihandin bêtirî 30 belafirên ji dron, hin belafirên bê mirov ku him li derdora vê bargehê ya Amerîkayê him jî ji Til Temrê ti bigire heta vê dera him ji aliyê wan ve hatine xistin. Ew sê belafirên ku wek ku min da zanîn yanî xwe li vir teqandine. Li gorî derdor dibêjin wan texmîn dikir ku ev stok wek hûn dîmenan de dibîn çandirkiriye. Ev e weke konên yan jî deverên ku bi bargehê ve girêdayê. Lê di encamê de ev stokên ku ji aliyê rêveberiya xweser ve hatibûn veşartin da ku weke hatibû hilandin weke ku tuxim weke ji bo ard ji aliyê belafirên weke tê zanîn ku Îran ve bûye armanc.